Ev der kampa Erbede yan jî kampa Barîka jê re dibêjin girêdayî vî bajarê Erbede. Hejmareke mezin ji Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê li vê kampê dimînin, li kampa Barîka dimînin. Me ji rêveberê kampê pirs kir bêhtirî 2300 malbat li vê derê hene yanî derdora 10,000 kes li vir dimînin. Piraniya demê xelk ji vir telefonî me dikin dibêjin rewşa me xerab e, UN guh nade me, pêwîstiyê nade me, li me guhdarî nake ji ber vê yekê jî em ji Hewlêrê hatin vir ev girêdayî parêzgeha Silêmaniyê ye. Me xwest bi rastî em li xelkê guhdarî bidin. Binêrin ka çi dixwazin, çi naxwazin. Daxwazên wan ji rêveberiyê çi ne, ji rêveberiya kampê çi ne, ji UN çi ne, mişkilên wan çi ne, problemên wan çi ne bi rastî ji ber ku piraniya xelkê me yên ku li Başûrê Kurdistanê dimînin, piraniya wan li kampê dimînin. Beşekî mezin ji xelkê vê kampê li derve, diçin derveyî kampê, li vir kar dikin, yanî diçin Silêmanî kar dikin. Li gora kampên din rewşa van ya kar zêde ne xerab e. Gelek ji van kamp li vê derê ku li kampê dimînin diçin li derve kamp dikin, kar dikin. Em ê niha derbasî kampê bibin, bira xelkê ku li vê kampê dimînin bi xwe biaxivin, bi xwe bêjin ka çi dixwazin, daxwaza wan hem ji kampê, berpirsên kampê hem jî ji berpirsên Neteweyên Yekbûyî çi ye. Li vir hem ji Qamişlê hene, hem ji Kobanê hene, ji wekî din ji ku derê hene? Ji Dêrika hene, Dêrika Hemko hene. Tu bi xwe ji Qamişlê, deng Kurdiya te wek a Dêrikê ye. Na na, ji Neqaba Qamişlo te bes spiya min. Ji Dêrikê hene, ji Qamişlo hene, ji Kobanê hene. Ji Kobanê hene. Şêranê. Şêranê, Şêran gundekî girêdayî Kobanê. Yanî hema hema Kobanê û Şêran bi hev ve hatine girêdan. Hûn diçin ku derê? Xwedê berê me li Silêmanî. Hûn ê biçin çi bikin Silêmanî? Xwedê îşek me heye me çin wê dirê. Çi îş e ez pirs nekim ne. Li cem me, li cem me lawik dema ji dayik dibûn guhar dixistin zikê. Yê me çi ku piştî 10 sala çêbû. Walla piştî 10 salan ev zarokek ji we re çêbû. Emrê wî dirêj be. Navê te bi xêr? Navê min Zinar e. Zinar ev dikana Zinar e. Zinar dibêje ez du sal in li vir im. Xwe pê xwedî dike. Zarê te hene Zinar? Na walla ez nû zewicî. Nû zewicî. Erê walla bes Dê bavê xwe xwedî dikim. Tu dê bavê xwe dê bavê te li ku derê ne? Li cem min e li vir e. Vê derê ne. Te baş dikî, tiştekî baş dikî. Gelekî spas. Ser çavê min, ser serê mamosta. Tu çawa yî? Baş î? Rehmet li mirî te be. Hûn baş in? Ser çavan. Tu ji ku derê yî? Ji Qamişlo yî. Hûn hevin keça wê yî, bûka wê yî? Bûkayê birê min tê yan min got yan keçe yan bûke. Tu jî ji Qamişlî? Belê. Ser çavan û ji kengî va li vir e? Wala 5 sal hene. 5 sal e. Hûn aciz nabin li vir? Mamê çikin. Mecbûr ne? Kesî wel Qamişlo maye? Erê ehlê me zehfin Qamişlo. Hûn naçin nayên? Belê. Belê em çin û tên. Çin û tên. Lê hûn memnûn in bêtir vê derê ne? Belê. Ve ji xasiya xwe razî? Erê wala gelek. Navbera xwesiyan û bûkan zêde ne baş e. Na na. Wala em wek wek dê xwe. Wek dayik e ne wek dayik û xwe ye. Tu jê razî yî? Hûn şer nakin? Na na. Şer nakin. Ê li vir çi li vir xweş e yanî vir çi ji we kêm e hûn çi dixwazin gaz gazinê we çi ne? Gazinê me nîn elhamdulillah xweş e. Erê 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 erê. UN qîmetê dide we, UN tiştek hûn ji UN naxwazin. Na elhamdulillah erzaqê me hene. Erzaq tê? Çi tê ji we re? Heyvê her şexsekî 22,000 sê. Didin ne? Ema xwarinê didin we? Nadin ne? Xwarinê nadin. Kareba xwe hûn bi xwe didin. Av min min bihîst got av kêm tê, av zêde tune. Av kêm e ne? Erê xwedê av kêm e. Wekî din tixtor be, derman be. Hûn dermanê xwe bi xwe didin? Em em çine ser tixtora. Hûn bi xwe perê xwe bi xwe didin. Muayene bi çi qasî ye? Muayene 15. Baha ye. Gelek e ne? Erê wala. Ji bo penabera gelekî zehmet e. Kurê min virê ne keçeke min virê mueqe ser kursiya. Walla selametî be. Çiya vêne. Ha. A ser kursiya. Ew neçûne UN ji bo bibin doktor. Çûne UN û çiqa dixwazin derkeve ji bo ilacayê na û kesî te arîkariya wilo bi mar nekiriye. Nekiriye ne? Bes her Çi dibêje UN çi dibêje ji bo Xwedê her UN dibêje li Kurdistanê. Ez çûma Hewlêrê gelekên min ew kirin ji bo ne xatirê ku ino vê keçikê derxin. Mualaca wê tenê dixwazim ne ino sefer û ne ino weda wed'ê Kurdistanê. Li vê derê mualaca nabe. Mualaca nabe. Dermanê wê tune. Karê te baş e? Wallah. Ne? Rojê çend motoran çê? Xwedê hesab. Yani? Hesab wallah. Ê vê gundî wa tên cem min. Te ê ji derve jî tê? Dervê kampê jî tê? Ê ji dervê kampê jî tê. Aha. Kes dervê kampê jî tê. Her motorekî bi çi qasî çê dike? Yanî teqrîben. Xwedê û kana bayan mekîneyê tê veke. Ha mot 10,000. Rojê çi qasî derdixî? Bi Xwedê hes. Yanî? Cana rib'ê cana jê 50 cana 100 cana 20. Baş e yanî tu par yanî xercê te derdikeve. Tu mal xwedî dikî yan mal te xwedî dike? Xwedî ne ez mal xwedî dikim ez mala bavê xwe jî xwedî dikim. Mala bavê xwe jî xwedî dikî? Mala bavê te li ku derê? Ew jî li vir e. Ew jî li vir e. Emeliyat kirî ba. Bibînin em ê niha nîşanî we bidin bazarê. Êvarê ev bazara gelekî dibe qerebelix. Piştî saet 8 9 ev der tije dibe hemû kes derdikevine derve. Qehwê vedixwin, çayê vedixwin, tawlê dilîzin, damê dilîzin. Xelkê kampê ne li vir. Bi min hez kir hûn bibînin, binêrin piraniyê dikanên vê kampê niha. Çawa baş î? Serçavê min gelek spas. Min camêrek vê derê dît, min got çi problemê vê kampê hene, dibêje em dest pê bikin dawî lê nayê. Çi mişkile hene, çi problem hene? Xwedê henek mişkile me destpêkê ava me kêm e yanî. Av kêm e? Hatin ev xezana herî mezin çêkirin û dîsa. Ev ev ew xezana li wê derê ne? Sal gelek mesrûf lê kirin û çêkirin. Av têra we nake? Av tê, av ne ku nayê bes gelekî nadin. Ha li vir zibalê jî me dît zibalê, zibalê ranakin. Na wele xedematê beledî jî. Kêm in ne? Ne bes kêm in, pir kêm in. Û hindek car tên digerin nê malan dibêjin ka pera me de em zibalê we çekin. Aha av tune zibalê ye. Gemar li nava kampê hûn ê bibînin niha. Di nava kampê de gemar kom bûye, xedemat yanî xizmetguzarî kêm e. Gemarê kom nakin, ranakin, wekî din. Û meselê mesele ke. UN, UN çi ji we re dike UN? Hûn çi ji UN dixwazin? Xwedê UN em e vê de şigliyen maye. Walla. Şigliyen bawer bike roja ku em bên nav kampê digerin em tên suretê xwe bar digirin. Em wan nav mala ne bedbînin. Nayên vê derê ne? Na na nayên. Ji ofîsê xwe dernakevin. Ji ofîsê xwe dernakevin. Ji ofîsê xwe dernakevin na walla. Ne em lazim e UN ne ew Heartland ne kesekî ter. Piştî vê programê em ê berpirsên UN bibînin. Daxwazên we tiştê we bigihînin UN. Hûn kom bûne, hûn kom bûne, hûn dixwazin çi bêjin? Ez ez ji xeynî su em ê sûretan bigirin. Ji xeynî sûretan, ji xeynî sûretan ez Werin. Ji xeynî sûretan ez dixwazim li we gudarî bikim. Werin. Bigire ha. Baş, serçavê min. Hûn jî dixwazin çekî bêjin. Warek deqakê ka vê derê. Navê te bixêr, navê te bixêr. Eymen. Eymen. Tu çend sal li vir î? Ev 9 sal e. 9 salê te tu li vir î. Çawa tehemul dikî 9 salan? Ê ma em çi bikin? Xwedê Xwedê carê av baş bû, niho av nîne. Doktor hene li kampê? Tixtor no, tixtor ji de seydelî ji derve ne. Hemû ji derve ne, dervê kampê ne, ne? Derve. Hûn bi peran diçine tixtor? Xwedê va Perê xwe diçin tixtor. Belê min sosif heye bes hecê çê çê dermanê xwe ji vê de hatin. Ê eger piştî du eger yek nexweş Xwedê neke yanî yek Yê min ew yek dimînê, mumerid dimînê û xilas. Mumerid e ne tixtor e. Berê gelekî baş bû, xizmetguzarî baş bû lê niha hûn ji xwe re dibînin vê derê ev hemû nexweşî çê dike bi rastî. Dûrî vir kevin, dûrî vir kevin hûn zarok. Tu çi karî dikî Mihemed? Xwedê me ez peqlawa îş dikim. Peqlawa çê dike, ecele hat, em girtin bi rê ve. Çima? Xwedê ev teqrîben du salê min li vir im, me têr av nakin. Têr avê ve naxwin. Qati'ê me rojek a yek no elesa saetek ava avê bidine me di wê saetê de jî sikirê kamil navekê. Kêm vedikin. Kêm divekê bi Xwedê xizana min du birmîl nakirî yanî stalan bû me ez yek jê ez rojê 7000 8000 ez dikirim avê. Avê dikirî. Ez wer ku dikana min heya. Dikan nişkile nîne ez avê dixemîne ez dikanê rixemînî bikirim bes ya malî jî ez dikirim. Yanî musîbet e bi rastî yanî îro av ebsed hiqûqê insan e yanî. Mihemed Xêr niha ev ev cihê te ev der bû li wê bû ne? Belê. Ev gemara hemû li pêşiya dikana te ye vaye ji te re Ev gemar ya vê ya va hara hemûka zibalê zû naavêjin mecbûr bin tên dêne ser şara am. Û li pêşiya dikana te ye tu peqlewê çê Wellahî ez ser ez ser hesabê xwe gelek cara em bi matora tişta digirin vê zibalê tavêjine ji derve. Tu baş î mamê? Tu ji ku derê? Kobanê. Tu ji Kobanê? Hemşerê min de. Ji Quleyî? Qulanê. Qulanê. Gundê Qulanê. Gundê Qulanê. Gundê Qulanê. Tu Qulandî? Ez ez Kobanê me. Mana xwe em bihevdin. Mana xwe em cîranê hev in. Ez şoma bi xwe li Kobanê. Walla li ku dere Kobanê? Mefrût veha ber rivandine warê na mefrût. Çi rivand tu çi salê hatî vir? Çend sal in tu li vir î? Ez ez 10 sal li vir. 10 sal in li vir e. Teqrîben 10 nebûne jî belkî 8 bûne. Şerê ko şerê Kobanê da. Tu aciz nabî? Tu aciz nabî? Aciz bûma ma tiştek dest min heye. Tu 10 sal in neçûye Kobanê? Walla. Tu bîriya Kobanê nakî? Bîrî kiriye nikam herim. Nikarî biçî ne? Rê da nikam herim. Tu nigê te ew in ne? Na. Ha. Nefesê min Nefesê te teng dibe. Nefesê min ha wanî rind e. Ez bimeşim a nebû. Tu çend salî? Ez 80. Maşallah wallahî tu li ser xwe yî. Na. Tu walla tu ser xwe yî. Kanim bimeşim, kanim herim werim bes nefes teng. İdara kampê dixwazin ku vê gemarê ji me re pak be. Şara here bine şara tijî gemar in. Herê herê. Me dît wê derê me dest pê kir. Hîn jî gemara pir dibê. Jor gemara pir jor e. Yani jor tev gemar e. Em ê ji îdara kampê re bêjin, em ê ji UN re bêjin, gerek e qîmeta we zanibin. Hûn tabiî UN in. Hûn tabiî UN in. Bi resmî hûn tabiî UN in. Hûn heqê xwe ji UN dixwazin. Ser çavê min. Berkin bir bêjin. Ew ji bo qaîdeyê ne em bû salek ez li virê me û ez zewicî. Qaîde tune. Qaîde nadine me yanî. Ê tu çawa dimînî? Cem kê dimînî? Ez berê cem malê xezûranê Xezûrê xwe dimînî. Em cem wan derketim no em cem xwişkê wî ne yanî. Ê care em darna munezeme qaîde nadine me. Wê jî yanî wenî giran. Qewlê dibe her adam şam serxan. Serxan bere cem peyam. Cem peyam. Şuraya cem var. Bu pez mana rê wan darin tema û qaîde nadin we. Û cem xelkê dimîne. Qaîde hene, qaîde hene, hene qaîdê boş hene. Süleyman ê dev Süleyman tê didin êkî. Qaîdê boş hene. Hene hene. Hene û nadin. Wê jî Hûn çend di canî jî ne? Selametî bî. Didin dev Süleyman didin ê çarçaman tên Qaîde hene em ê her ji mudîr re bêjin. Qaîde hene. Hene nadin. Çima nadin? Çima nadin? Kek dil bixwîn. Çima nadin? Kek dil bixwîn. Kek dil bixwîn ez te bidim fêm kirin. Nav vana xwe îdofete kampê ne. Ha hûn ji derve hatine. Na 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 îdofet îdofet. Eva 7 sal ne kampê de ye. Mala diyo xwe mala bavê xwe. Ê çawa 7 sal in hûn bê qaîde ne? Berê qaîde bûn. Hûn derketin belê. Na na dil bixwîn. Sad diyo xwe bûm. Cem diyo xwe zewicam. Cimê tanga. Heqê wê hûn cuda bûn. Hûn çûne malê dixwazin mala herin maleke. û dibêje qaîde tune. Tune nadin yani. Em çend cara çûn yani em Cimê tanga. Cimê awa. Me fêm kir, me fêm kir. Selametî be ji bo te kure keçe. Keçe. Keçe emir dirêj be. Çê bibe emir dirêj be. Hûn çi navî lê bikin? Walla Wey navem nekir. Na keçe. Keçe, keçike. Yekemî zarê. Çend salî zew, çend çend salî zewcî? Salek 6 meh. 6 meh. Dibêjin rûne ji. Kalê min tirsara mir nexweş ket mir. Rehma Xwedê lê be. Keça min ji tirsara nexweş ket. Keça te ew? Erê ew nexweşa xwînê wê de ew çê bû. Ez dil bi min re çê bû. Ê tu li vir zemanê xwe çawa derbas dikî? Tu aciz nabî? Çi bikim aciz bûm wela derek ez pê de herim tune. Wela xelk xêran min dike ez nikanim maaş kurê min veqetiyane xwe nika îdare bikin. Ê çi ji te re lazim e? Wela ez ki bêm çi ne lazim e. Ne. Dil bi min re hê, şekir bi min re hê û keça min jî nixweş e. Guhdarme min lazim an û da min nakişînin. Munezeme guh nadin te? Na wela guh nadin min. Ê tu ji munezema çi dixwazî? Ê anê ez mecbûr im xwe lê diqelibînim. A ez heya eyb e merî bibêje heya min neyên bê ez nikom îdare bikim. Wela. Her tişt biha jî bûye. Erê wela biha bûye. Em darê dikanê deyn dikin deyn dikin her rokê guniyekê dest kurê min î veqetiyê dikevê darê sax. Dişixulê kurê te? Wela dişixulê hîro çend roj ne yekî lê xist birîne sekinî. Yanî hî sal pê de rûniştibû sê roj tenê çû wê rê jî yekî lê xist birîne. Selametî be. Xwedê selametî hûnê de. Baş e sax bî gelekî spas. Arê wanê wela em kê çi bikine em feqîr in. Çend bûkê te hene? Anê ma bûkê min çend hene herek li derek. Herek li derekê ne? Erê wela. Kî li cem te ye? Kî li cem te ye? Hin tikî ne. Ew niha li cem min e. Ha yek li cem te ye. Yek li cem min e. Hemû veqetiyane çûne ne? Erê wela veqetiyane çûne. Em ê ji munezema re bêjin. Ê wela anê hin kel tirkî ne. Halê xwe xerab in. Ne kanim derekê de bilivin. Ne em kanin xwe bi hev kînî. Hey sal ne me hev din nedî. Oo zehmet e. Erê wela zehmet e. Tu ji dema ji Kobanê derketî neçûyê? Na anê wela. Rê tune û pere tune. Erê anê wela. De înşallah her tişt wê baş bibe. Dayikeke nexweş heye, gelek nexweşî lê hene. Ev demeke li erdê ye, nikare rabe. Îcarê zilamê wê dibêje ew xizmete xanima xwe dike ji ber ku bi rastî kesek tune alîkariya wan jî bike. Me hez kir em werin vê malê ev e tiştekî wan tune yanî. Ewqas rewş xerab e tu nikarî texmîn jî bikî. Yadê merheba ji te re. Kî niha li we dinêre, kî lê dinêre? Me 7000 dolar bes emeliyat kir. Em nehatin perê me hebû. Te dî meselê DAIŞ xanim manî me çûn, me got çar qurş em heman em ez xwe xaniyan lê kirin. Îcar nexweşî pê re çêbû, xanî jî çûn, tiştek me nekir em hatine bêrê. Kî lê dinêre? Wellahî kî ez kim nebên ku wexta werga şikest kî kê lê binêre? Xwarinê, vexwarinê kî alîkarî we Wella ez ez dikim li xwe niha ew ê min jî çav çû te nas kir. Cîran alîkariya we dikin? He? Cîran alîkariya we dikin? Wella cîran yek caran ba cîranî me ba mêrxwe yek caran alîkarî dike zanî. Ew çi dixwazin ka bêjin? A em çi dixwazin niha merselê çavê min wanî bû bû du sal î min jî dê jî kêm dibe. Yanî min xizmet dikir niha jî wanî bû ez kê kî xizmeta min kê carê. Em dixwazin ev qaîde me bi perê xwe ava kiriye, qerarek ji UN û ji Muhafaza Silêmaniyê derherê. Em karibin tenazilê ji qaîdê xwe ji şexsekî penaber wek me em karibin tenazel bikin. Ema yek. Ya di dua ema neh Biborîne salê me. deqeyekê, deqeyekê. Ev berê ne qaîde bûn dema ku hatin vê derê. Kon Berê çi bûn? Kon bûn. Kon bûn. We kirin, we ava kir. Me ava kir. We li ser hesabê xwe ava kir? Ha, me li ser hesabê xwe bi perê xwe me ava kiriye. Çend sal in hûn li vir in? Ev ev heşt salê me hema êm ev heşt salê me li vê dirê. Hinek hene bêhtir, hinek hene kêmtir. Me bi perê xwe ev bajarê ku tu dibînê 1984 mal me di vir de ava kir bi perê xwe. Kesî yek ribî jî misaede nedaya me. Hûn dixwazin ê we be. Heqê we be hûn tenazul bikin ji kesekî din re. Ji penaberekî re. Ji penaberekî re. Qrîbî pênc heyv şeş heyva zibala kampê paqij nebûa. Mişkila di navêna Oranos ew şerîket belediya Erbed re eqid girê dabû dibê meaşê me nadine me em jî kê belaş naşon. Îadet tewtîn. Eva neh salê me ya em li vê dirê û hinek hene. Ev ji UN tê xwestin. Taban ji UN a. Îadet tewtîn heta vê kêlîkê Ez hê nebûme penaber, hê ez penexwaz im. Penexwaz im. Problemê xelkê gelek in. Belê. Û piranî ji we tên xwestin bi rastî. Ji ber ku hûn bi UN re didin distînin, bi rêkxistinên civaka sivîl yên ku li gel UN re kar dikin. Çi hûn dixwazin? Çi ji UN tê xwestin? Ew rêxistinên bi navê UN kar dikin, hemahengî li gel UN dikin bo Kurdê Rojava. Projeyên xwe cibicî nakin. Di projeyên xwe de gelek kêmasî hene û ew girîngiya ku berê sê sala didan bi Kurdê Rojava niha nemaye. Tiştê ku em dixwazin. Hûn daxwaz nakin, hûn daxwaz nakin ji wan. Em me xwestine. Me ji gelê ka xwestine, me ji heta rêxistina Herdland em bi xwe çûne bi resmî li gel rêveberiya wan jî me axifiye, li gel munazamatê din, li gel UNHCR, rêkê em bêjin koç û koçbaran ê parêzgehê Silêmaniyê, parêzgehê Helebçe, dikarim bêjim bi fermî jî li gel kek Kemîran me min telefon di navberê me de heye. Lê mixabin di warî kirdarî de heta niha tişt bi cêbicê nebûye. Li hemû kampê geriya yanî me li xelkê gudarî kir, li êşa wan, li derdê wan, li kampê jî me temaşe kir. Êdî di sûretek temam di serê min de çêbû bi rastî kamp çawa ye. Êdî em li ser riya derketinê ne. Em ê Rêveberê Giştî yê Kampa Barîka Peyam Selam bibînin. Mîvanê min e niha ew Peyam bi xêr hatî. Zor spas. Sê kêşeyên sereke li vê kampê hene. Li gora ku min dît av, qaîde û gemar, zibil. Xelk ji van her sê kêşeyan bi rastî gazinan dike. Tu çi dibêjî? Bêguman zorbûnî ededî aîle û nefer هۆکارێکە کە وەکو پێویست ئەو ئاوەی کە دابەش دەکرێت بەشیان نەکات. هۆکارێکی تری سەرەکی ئاو کە ئێستا تەقریبەن دوو هەفتەیە کەمبوونەوەیەکی پێوە دیارە ئەگەڕێتەوە بۆ کەمبوونەوەی ئاوی سەرچاوەی بیرەکان. ئەم کەمپە پێنج بیری ئاوی هەیە، سەرچاوەی ئاوی کەمپەکە بیرە، کەمبوونەوەی ئاوی بیرەکان یانی ئێستا ناتوانین لەوە زیاتر کاتی پێدانی ئاو زیاد کەین، چونکە گەر ئێستا زیادی کەین ئێمە ترسمان هەیە لە مانگی حەوت و هەشتا بیرەکان وشک بکەن. ئێمە ئیحتیات ئەکەین بۆ مانگەکانی شەش و حەوت و هەشت. ئێستا ئێستا ئەو ئاوەی کە دابەش ئەکرێت ڕۆژێک نا ڕۆژێک هەموو کەرتێک سەعاتێک ئاو وەردەگرێت. یانی بەپێی ئەو ستانداردەی کە دابەش ئەکرێ زیادی هەیە کەمی نییە، بەڵام وەکو باسمان کرد زۆربوونی ژمارەی خێزان و نەفەرەکان هۆکارێکە وەکو جێگای تموحی پەنابەران نەبێ. بابەتی دووەمیش کە جەنابت باست کرد باسی خۆڵ و خاشاکت کرد. ئەویش ڕەبتەکەمەوە بە هەر بە زۆربوونی ژمارەی خێزان و نەفەر، لەگەڵ ئەوەشا بەڕاستی نایشارینەوە ئەو کۆمپانیای کە ئیشی کۆکردنەوەی خۆڵ و خاشاک ئەکا گرێبەستی لەگەڵ شارەوانیەکانا هەیە ناتوانێ وەکو مانگی یەک وەکو مانگی دوانزەی ساڵی ڕابردوو نمونە ئیش بکا بە حوکمی چی بە حوکمی ئەوەی کە چەند مانگێکە ئەو بودجە و ئەو حەق و ئەو پارەی کە هەیانە وەریان نەگرتووە. مەسەلەی قاعیدە، لێرە ئێمە لیژنەیەکمان هەیە UNHCR، ئیدارەی کەم ئاسایش. ئەو پەنابەرانەی کە پێشتر داواکارییان بۆ وەرگرتنی خانوو کردووە ناویان تۆمار کراوە. ناویان هەیە لە لیستی چاوەڕوانییە کە خێزانێک خانوویەک چۆڵ ئەبێت ئەڕواتە دەرەوە ئەو لیژنەیە خێزانێک لە لیستی چاوەڕوانی دیاری ئەکات خانوویەکی پێ ئەدا.